Komîteya Ciwan û Werzîşê ya Kantona Hesekê diho Şampiyona Futbolê ya Şehîdên Dêrikê dest pê kir. Şampiyon bi beşdarbûna 64 tîmên xort û keç ji bajarên Hesekê, Qamişlo û Ewndê hate destpêkirin. Ev şampiyon bi lîstikekê di navbera tîma Emwacil Behr û tîma Bîşerfû dest pê kir. Kesên ku beşdarî vê şampiyonê bûne diyar kirin ku ev yek ji şampiyonên herî mezin li ser asta Kantona Hesekê tê lidarxistin. Me butolak a herî mezin li ser asta bajarê Hesekê çêkiriye bi 64 ferîq ê di hundirê Hesekê de bi ji dervî Hesekê de yanî butolak gelkî mezin me avaya ava kiriye bi navê Şuhedayê Dêrikê 29 şehîdê me nî li Dêrikê. Ev butolaya îro dest pê kir bi bi istiftahîkê xweş û ferîqnin ê di bajarê Hesekê de û lijna menî a dewriyata heyî divê bitolê dinizimîne yanî 64 ferîq bitolak yanî wek bêjin gelkî mezin e û û îdara melebê li vê dekê jî me re alîkar bû yanî li vê dekê li vê ev dewriyaya me bi cî anî û îro destpêka wê nayîn bara ewil ana neh dest pê kiriye ji bajarê Hesekê û em serkeftinê ji her ferîqê dixwazin jî.